Belê bîrên bînerê me ji bo bêtir di derbarî ka gelo çalakiyên 8 Adarê bi çi rengî hatine pîrozkirin, çalakî çawa birêve çûn, çi peyam di hundirê wan çalakiya de hatin danîn ji bo bêtir derbarî vê yekê de wê birêz Firyal Çûlî Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cezîrê beşdarî bultena min be. Birêz Firyal dema te baş be careke din 8 Adarê li te li tevahî jinên cîhanê jinên kedkar pîroz be. Ji xwe ev heyama mehekê bêtir hûn çalakiyan bi buneya 8 Adarê li dar dixin. Em nas bikin doş xwe çalakî do 8 Adarê bû çalakî li seranserî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li cîhanê li Heleb û Efrînê hatin lidarxistin. Em nas bikin çalakî bi çi rengî birêve çûn birêz Firyal. Dem baş mamoste hûn ji nav xêr û xweşiyê bînin. 8 Adarê serî de li tevahî jinên cîhanê bi taybet jinê Bakur Rojhilatê Sûrî pîroz be. Weke çalakiyên 8 Adarê seraserî Bakur Rojhilatê Sûrî de hat pîrozkirin. Li vê derê wek Kantona Cizîrê jî 8 Adarê li ser du beşa merkezî hat pîrozkirin. Hem li bajarê Hesekê jî û hem li bajarê Qamişlo jî. Lê aliyê Qamişlo jî em tevlî bajarê Tirbespiyê bûn. Li vê derê giştî nameyên ku hatin danîn jî yan jî weke şahiyekê hatin lidarxistin rastî pir bi koş û geş bû. Niha jî 8 Adarê wek program ji 24 heyvê de hatibû elankirin. Heya roja hey jî çalakî berdewam bûn. Desteya Çandê jî yekî ji wan çalakiyan li dar xist yek û di 2 Adarê. 8 Adarê bi nemûneyek wek hat xuyanîkirin wek çalakiya herî giring û girsayî hat xuyanîkirin û tevlîbûn pir balkêş û cuda bû ji bilî salê berê. Baş e. Tevlîbûn çawa bû birêz Firyal? Çi taybetmendiya îsal ji salên berê hebû? Beşdarbûn bi çi rengî bû? Tenê pêkhateyên Kurd bû yan jî tevahî pêkhateyan ev cejn bi hev re pîroz kirin? Niha wek hazirkirina min ji aliyê dirêcîk de ew pêkhatiyên ku tevî bûbûn jî pir pêk hatibûn. Ne tenê Kurd bûn jî. 8 Adarê ne tenê a jinên Kurd e lê tevahî jinên cîhanê ye. Rastî ew hevalên ku bi me re dîlan dikirin, bi me re stran digotin, bi me re şahî dikirin pêkhateyên Suryan bûn, pêkhateyên Ereb bûn, pêkhateyên Ermen bûn. Em giş li kêleka hev weke jin, weke yek deng, weke yek gotin, wek yeke slogan jî me ban dikir bi jin jiyana azadî. Baş e. Birêz Feryal îsal peyamên ku hatin dayîn bi çi rengî bûn? Peyama we weke jinan bi boneya 8 Adarê îsal çawa bû? Ji xwe jin temsîla her tiştê cîhanê dike, civakê dike. Ji ber ku jina azad civakeke azad e. Di vê peyama me de, di vê 8 Adarê de hat xuyanîkirin jî ku em peyama derdora me jî tevahî cîhan jî dibîne bê isbat û cuda xwe kir di vê bajarî de. Taybet jinê Kurd, jinê Ereb, jinên Siryan, jinê Ermen li kêleka hevdû bi yek destî yan jî mînaka herî giring ku asta rêvêberiyê di cih xwe dikir yan jî mînaka herî giring di asta kar û xebatên ku tê kirin jî ne tenê ew ew jina a kole û bindest di malê de na ev bi fikr û felsefeya rêbertî jî vê jinê xwe isbat kir. Ji xwe şoreşa ku li Rojava dest pê kir şoreşa jinê bû. Bi fikr û felsefeyekê, bi tevlîbûna jin bi hemî beşên xwe, bi hemî kar û xebatên xwe, bi beşê hunerî ku ana em cihekî ne bi dengê jinekê jî tê xuyanîkirin. Em giyana astekê ku jin cihê xwe di her derê de bigire di wê demê de em karin bêjin jin civak giştî temsîl dike, jina azad civakeke azad bi peyama ku jin cihê xwe bigire jî di wê de em karin bêjin em giyane mafê xwe ku em dixwazin jina hunermend, jina nivîskar, jina rewşenbîr, jina helbestvan, jina rêvêber, dayika malê, xwişk, heval her tiştî temsîl dike. Gelek spas ji bo te birêz. Firyal Çûlî Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cezîrê di derbarî rêzçalakiyên heştê Adarê û peyamên ku ji çalakiyan derketine beşdarî bultana me bû spas ji bo te.